Muqteda Sedir dibêjîtin yan opozîsyon yan vekêşan. Mebesta wî ji vê yekê çi ye? Ew ê anha xwe ji Perlemanê Iraqê vekêşin yan jî hêj derfet maye ji bo guftûgû diyalogê. Me zêde axiftinên wî nebihîstin. Ewa min bihîstî ev e bû, dibêjîtin yan opozîsyon bûn yan jî vekêşan ji Perlemanê Iraqê. Ji vir û şûnda çi çêdibîtin em ê jî bişopînin, hûn ê jî piştra bizanin. Vedger me ve ser hêrişa mûşekî ya şeva borî li ser Hewlêra paytext pêk hatî. Hêrişa dronî dikarim bêjim ku Civata Asayişa Herêma Kurdistanê ragihandiye ji aliyê Hizbula Iraqî ve hatiye encamdan. Sedem çi ne ku di nava mehekê de ev hêrişa sêyemînê li ser Hewlêra paytext dihête encamdan? Eger bi hijmar bêjim bi qasî 18 heta 20 mûşek ya herî dawî dron bû ku arastê Hewlêra paytext hatiye kirin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî herî dawî gotiye, Nehiştin yan jî nemana kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê, emn û aramiyê bo Iraqê vedigerînîtin. Bizanim derfet heye bo nemana kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê heta emn û aramî îstîqrar bibîtin. Bi giştî li Herêma Kurdistanê û Iraqê, ji hêjayê Diktor Fersat Mer'î, mamostayê zanîngehê û şarezayê grûpên Şîe li Dihokê dipirsim. Diktor Fersat gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destpêkê ya ez dixwazim bêjim di navbera nakokiyên mala Şîeyan, li hevnekirina wan berek bo hikûmeta tewafuqî, berek bo opozîsyon bûnê û vekêşan ji parleman, erê derfet heye ku kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê bihêne çareserkirin. Her çiqas qaşo Mustafa Kazimî berî du rojan gotibîtin kêşeyên di navbera Hewlêr û Bexdayê hatine çareserkirin. Erê derfet heye bo çareserkirinê. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi rastî axivna Serokê Herêma Kurdistanê axivneka ew diye giring e ku eke arîşe nabeyna Bexda û Hewlêrê nene çareserkirin ev ne seqamî û ne ev ev agire natam li teken bêjin. Her ro edê vica hêrişeneke ser Hewlêrê wastayê derona, wastayê roketê an saroxa. Vê bigihêne çareseriyekê û vê hikmetek bête ev hikmeta kanî bête damezrandin ew hikmet vêca elemet heke hikmeta exlebiyetê ba tewfiqê neba da bite çareserkirin. Ev grûpêt welayî evêt nêzîk Îranê qebîl nakin ev arîşe bête çareserkirin. Ewa divêt desthilat destê we da bêt û zorîna ev grûpêt ev zorîna ev îtîlafa Kurda li gel Şîa û li gel Sunna ew zorîne ye. Weke em dewleteka demokrasî bîn û dîf ewêt rênmayê demokrasiyetê li alemê xirê hemî wexta exlebiyet hikmetê teşkîl ket û êdî dibine oposîyon an bine muaraze. Ê ev e çi çareserî neşên îlacekê li vê vê arîşê bikin. Ev arîşe gele dirêj bû. Her maweyekî jî hindek dê arîşekî înin hêrişî kene ser Erbîlê û dê careka dî dê bêjin ev dê zivirte ev arîşe. Careka dî nuqtat eke bêjin Nuqta sifrê dê dest pê kete ve careka dî. Tamam. Hemî qeziye dirêj bû rastî. Baş e. Ev grûpê welayî bo Îranê vê îlacek lê bête kirin. Yanî bi çawa dê îlacek lê hête kirin Diktor Fersad Sofî? Hemû medyayên Îranê behs dikin ku wan kesekê Mosadî li Hewlêra paytext kiriye armanc yan jî hatiye kuştin di vê hêrişê de. Civata Asayişa Herêma Kurdistanê vê hêrişê dixîte ser Hizbullah ya Iraqî. Yanî grûpên henî dê çawa bihêne kontrol kirin ku destê Îranê di nav bihêzbûna wan de ye gelo? Zanî mumkin e. Hemî wexta ev grûpê Şîeyê Welaî qeziya Mosadê bi xwe kîre qemîs qeziya qemîsê Uthmanî. Çawa hindeka nanê xwe bi qemîsê Uthmanî dixwar hemî wexta. Eva jî bi xwe kîre Mossad. Ez ê pirsiyareke bi tenê ji we kem. Me Hizbullahê Iraqî û me heyşî master Hizbullahê Libnanî wê ji xwe re master. Meqerrê Mossadê 30 kîlometre an 40 kîlometre ji wî dîr e. Gelek hudîdê Libnanê li gel bajêre Heyfa, meqerrê Mossadê reîsî li Heyfa heye. Boçî çar sal xwe tê wernaket. Pişteyê serekî. Ma dê boçî êd bêjtê wela seyareyek an tombêrek derket ji Erbîlê ya Mossadê ye. Ewî çi zaniye Mossadê ye? Çima qeret Mossadê li Heblêrê li Bexda nînin? Iraqê peywendî nînin li gel Îsraîlî. Çima qeret Mossadê nînin? Me qeret Mossadê heyn li welatê Erebiyê heyn, yê yê li Urdunê heyn, yê li Misrê heyn, yê li Mexribê heyn bila bes bêne Kurda heleqel az'ef dên û çin bala xwe ji Kurda venakin me qerê Mossadê li wêrê dê me qerê Mossadê reîsî pîşken 10 sal û xalê bidin elem dê xwe rehet bide ke hewe divêt hîn dibêjin. Bes eve qemîsê Uthmanî ye da zextê fişarî bixine ser Serkirdatiya Kurd da Kurd tenazulê ji mewqifê xwe bikin ji ber serokê komarê taybet ser partî. Ku serokê komarê pêlet bû êkê wa evê nêzîkî Îranê. Û hikûmeteke tewafîqî bête çêkirin careka dî cemaeta Fetih û cemaeta dewleta qanûnê seyterê bikin ştî we hest salê ku Malikî Aha baş e Doktor Firsat yanî tu berdewamiya van hêrişan wekî min ji axiftinên te fam kirî beşekî bû nakokiyên navmala Kurdan vedigerînî. Ji xwe li hev nêzîkbûn heye, guftûgû diyalogên zelal hene. Eger hat û ev guftûgûya partî û yeketî bû nimûne li ser postê serokkomar rêk bikevin. Bi reya te ev hêrişe dê kêm bibin, min wiha fam kir ji şiroveyên hewe, rast e? Belê dê kêm bin. Zen çi wa çi ew dî namîn dê bînit xeziyadî ya rabta mala şîa bi xwe ve. Serok serokê wezîran bi şîa ve bi xwe girêdaye. Vêca çêt ew hêrişa bêxine serê ku du. Yanî bên mala Muqteda Sadrî qesif ken, am çin Hennanê qesif ken li Necefê, ew nabeyna xwe mane Xez Elî evê vê gavê berî tabiî bû. Berê çetê Muqteda Sadrî bû. Vê gavê îş ewê wî derket. Ew di nabeyna we de bit. Heke arîşa Serokkomarî bête çareserkirin nabeyna her du hizbêt Kurdê serekî partî û êketî, ez dibêjim zext li ser Erbîl de rabit. Bo çî? Çingî du du zext e. Ew zextê Serokewezîran têxine Heblêrê. Ew dibêjin mubadera Barzanî, em dibêjin Barzanî, Barzaniyê mezin ev ev tewafiqe ev ew diya çêkiriye. Eva hevpeymana nabeyna her sêka, nabeyna Kurda û Sunna û Şîa. Ja vê fişar têxine ser Heblêrê, da Heblêr ew taybet partî tenazulê ji vê biket û bêjte we ew tiştê hewe divêt, ew dê çêbit. Partî tenazulê naket, partî hevpeymana tewqî kirî li gel wan e û tenazulê bo we naket. Bes ya law ew e bine mala kurdî ştî bina mala şiî gihej be tewafiqekê gihej banê madem pîçekê ev xîlafet nabêna piçekê nerm bûyn gihej bûne tewafiqekê ev her du ke ka dê serokkomar ji êketê bit an dê ji partî bit da bine mala kurdî tertîbekê li xwe bikin da bes ev zexta ser kurda bit ev dê gelek kartêkar nê ser me ket. Nuqteka dî jî ya giring xaleka dî ya giringtir ji vê vêt hevpeymana dewlî bi taybet Emrîka û Brîtanya û Ferensa û Almanya çareseriyekê bêxinê, harîkariya Erbîlê bikin, nehêl ev dirûne bên. Çawa dîfaê ji Îsraîlî dikin, dîfaê ji Misrê, Siûdiyê dikin. Ji ber va arîşa vê tişek hebit li wêrê zextek ebit an hindek ev teqeniya mezin ya eskerî ya leşkerî bîne Erbilê rê da bes ev hêreşe bêne kirin. Yanî hêreşê wekî ne ser Erbîlê ne ser Metarî ne rêka Pîrmame rêka Mesîf Selahedîn e. Çareseriyekê bêxinê da ev herûşe çênebin ev saroxe bên. Sîwan ji Îranê bên. An ji Bexda bên, an deronek bêt, an ji rêka Hemdaniyê bên, dewrûberêt Mîsilê. Ev e kî şêt, Emrîke kete te serê xwe, şêt çareser biket, ev du sê kaka ji va qesif ket, îlacekî lê biket, tayre gelekê tehin, şêt muraqebê biket, eqmar sînaiyê tehin, çareseriyê biket. Baş e lê mesele girêdayî tune grûpên şîe nîne hêja ye Doktor Firsat Mer'î. Berdevkê fermiyê hikûmeta Îranê nebûye mehek li ser gefên Îsraîlê li ser welatê xwe gotibû bersiva me Hewlêr e. Çawa Hewlêr dikaribîtin xwe ji nakokî û dijminahiya dîrokê ya Îran û Îsraîlê biparêzît ku bi berdewamî ev der, ev paytext armanc e? Ê neşêne, neşêne, haşa neşêne kerî di hildana palî, eve mesela kurdî ye. Ne wir ne Îsraîlî dirawet ken dê ne Heblêrê Heblêrê çi kiriye? Heblêrê çi kiriye? Peywe Heblêrê nayet qebîl naket vê gavê jî hudîdê Heblêrê li gel Îranê hudîdekê aştiyane ye çi arîşe çênebûye elhamdulillah. Taybetê partî yanî. Hera mintaqa Hec Umran wekî dî ebet arîşek nîne. Dibû çi ne wê heke arîşek çêbit yê li rexê dî pitir çêdibit. Û li başûr Iraqê çêdibit. Çi peywendiya we çi ye? Yanî divê bû çêne Kurda her dên Mossad û Îsraîl û Mossad û Îsraîl û Mossada bi rex hewe ve gelek ca min gotî. Mossad ya bi Libnanê ve girêdaye mezara Şeb'e ya şiwastandî û Hizbullah tu dibêjî mezara Şeb'e erdê Libnanê ye. Îlacekê li mezara Şeb'e bike û ji destê we bi derêxe paşî were Kurda. Bes hesab dikin Kurd herêmeke tabiî Bexda ye, Bexda bi xwe zeîf e. Herêmê jî nakokiyê tenê nabêne her du hizbê serekî mala Kurdî hêşta Arîşê xwe çareser nekîne dên careka dî kene ew dî zext ser. Bes bêt hevpeymana dewlê bête ser xet bêt ilacekê biket çareseriyekê biket ev sohbeta dirêj bû. Gelek madem sefîrê Brîtanî û konsulê Brîtanî û yê Emerîkî û yê Fransî vê qebîl nekin tendîdê vê vê arîşê dikin hero nexweş e. Erbîl bajarekê aram e û yê ew dî ye bes ev e du sê heyveke ev e bûne arîşe yanî dê tesîrê heta li bunyetê aborî ket yê komelatî dê li Heblêrê ket. Bit îlacek çareseriyek hebit hevheypeyma dewlî bit hikûmeta herêmê talaba harîkariyê biket ji welatê Yekîtî Umam Mutehîde va dewletê mezin îlacekê bikin ev e dirêj bû ev sohbet e ev grûpê tundrew yê welayî em bêjinê ev lahogê Îranê û çetê Îranê her rû dê va şola kin Xwedê qebîl naket yanî yanî çi ye xwe bi qerê rêzo yanî rêzora bi xwe jî zeîf e hikûmeta Bexda zeîf e heta nebite hikûmeteka niştîmanî ku tewfiq bête ser kirin an hikûmeteka exlebiyê. Ya bêtekkirin li Bexda ev arîşe her dê hebin. Bes careka dê tekîdê ser dikem heke hikûmetek Kurd arîşa xwe çareser bikin ez dibêjim dê fişar kêmtir lê neşin çi bikin çingî dê xîlaf çine di binemala şîe de û agirê we ber bite dehmena we înşallah. Diktor Fersat Mer'î, mamostayê zanîngeh û şarezayê grûpên Şîe ji Dihokê gelek spas Diktor Fersat dem baş.